Li Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê bazara tirimbêlên nû rawistiya ye. Lê bazara tirimbêlên destê duduyan germ e. Ji ber tinebûna tirimbêlên nû, bahê tirimbêlên destê duduyan ji sadê 5-6 zêde bûye. Li gorî nirxandina rêveberê navenda tirimbêlan Mehmet Dönmez, tirimbêla ku di 2019 de bi 80,000 lîreyê dihat firotin, îsal bi 103,000 lîreyê tê firotin. Yani destê sala çûn vî çaxê erebak me dida mesela 75-80 milyar, îro wê erebê 130 milyar e. Yani dora 5 milyar di salkî da ferq kir yani. Wer bûyî ki ayakçı me em bên Türkiye genelî zêde bû zatan, hele Diyarbekir ji müteahhitê bigire heyanî polîsê wî heya memûrê wî fiyet ji me dixwaze, teklîf ji me dixwaze, serê sibê em mêze dikin wa erebana wa dest wa şexsa danayî. Ji ber wî demê mesele van ayakçıya ji ber ki dest avêtinê zaten fiyat yükselma wî ji %99 dûr da jî etkî kir. Li gorî daneyên komela firûşkarên tirimbêlan, bazar berawird bi her du mehên serî yên 2019 îsal di heman demê de ji sadê nût fireh bû û 74,395 tirimbêl hatin firotin. Yek ji sedema zêde firotina tirimbêlên nû jî daxistina rêja krediyên bankayan tê nîşandan. Ji ber kêmbûna tirimbêlên nû, welatî berê xwe didin tirimbêlên destê duyem. Lê belê, ew ji zêdebûna buhayê wan bigilî û gazincin. Em jî hatin meheraza seyara, me hez dikin şûr erebekî bistînin. İja malûm sehra wê gelek giran bîye. İja kabira Xwedayê meherazê me pirsiyar kir bira ev çi mesele ye? Ev seyara gelek giran bûne. Yani ji serê salê vir de ev ji ber zerîbê em Tirkî dibên vergiya wê ka em bendayê sıfır dayê ew ê bixêr em bê gerek vanê destê dudiya wê hînkê em tir bibin. Herkese dest bi îşa kirî, ayak üstü em sıkıntı dikişini vî me war û yoxê kirî vê derê em nikan îş bikin. Herkes dest rayiştî vî îşa em vergi didin, her erebek em geri çıkış milyar didin. Şu an erebê ikinci yer sıfır buatır bûye. Rêveberên rêxisteyên tirimbêlan amaje dikin ku welatî bi xwe di 2019 de 3 milyonê nîv tirimbêl firotine û her kes li gorî xwe buhayê tirimbêlan destnîşan dike û ev yek jî sedemeke bilindbûna nirxê tirimbêlan e. Li gorî nirxandina rêveberên rêxistinên tirimbêlan dê ji meha Adar û Nîsanê û pê de tirimbêlên nû li bazarê zêde bibin û bi vê yekê dê buhayê tirimbêlên destê duyem hinekê dakeve. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.